ji destpêka operasyonên Rûsî li ser Sûriyê, balafirên Rûsî 87 komkujî li Sûriyê pêkanîne ku di encam de zêdetirî 2000 kesên sivîl hatine kuştin. Komîteya Sûriya Mafê Mirovan di raportekî de eşkere kir ku îro 115 roj li ser operasyonên Rûsî li Sûrî re derbas dibe. An ku ji Eylûna sala borî ve û tanha balafirên Rûsî 87 komkujî li çend parêzgehên Sûriyê pêkanîne ku di encam de bi dehan kuştî û birîndar derketin. Komîteyê her wiha diyar kir ku di wan operasyonan de 2028 kesên sivîl hatine kuştin. Her wiha 5378 kesên sivîl birîndar bîne. Li gor Komîteya Navborî ku balafirên Rûsî 19 nexweşxane û 18 dibistan û 23 bazar rûxandine. Ji alîkî din veberî 2 rojan jî Rewangeha Sûriya Mafê Mirovan di raportekî de navê nîzîkî 500 kesên sivîl li Sûriyê belge kirine ku ev di vê mehê de jiyana xwe ji dest dane. Di encama bombebarana balafirên Rûsî li ser bajar û bajarokên Sûriyê. Rewangeha Sûriya Mafê Mirovan ragihand ku di encama bombebarana balafirên Rûsî li ser parêzgehên Sûriyê 471 kesên sivîl jiyana xwe ji dest dane ku 127 ji wan zarok bûn û 56 jin bûn, her wiha bi sedan kes birîndar bûn.